Em derbasî Diyarbekirê dibin. Temaşevanên hêja Ahmet Kaya, Serokê berê Şaredariya Erxenî ku ew jî qeyûm li hemberê wî hate danîn mêvanê min e. Dem baş kekê Ahmet. Belê salvegera danîna qeyûman e kek Ahmet. Hemberê te çima qeyûm hate danîn kek Ahmet? Egera wê çi bû? Belê, ji we re jî merheba, ji temaşevana teva re jî merheba dibêjim. Hawê ku hûn dizanin ev qeyûm cara dido ye tê danînê. Cara berî jî yanî di nava 2014 û 19 de jî di wî pêvajoyê de jî qeyûm hatibûn danînê. Ev cara didoye ye û yê Erxeniyê jî cara yekemîn e. Cara dido ye, cara ewilî li Erxenî jî qeyûm natibû danînê. Bi temamî em bêjin nirxandinê umûmî ku em bikin, danîna qeyûma bingehîkî wî ya hiqûqî û ji halî hiqûqê de ku sûcdarîkî bingehî ya wî hebe di ti dosyekî şaredara de malesef û mixabin tune ye. Baş e ku tune ye jî. Ku hebana diha jî em bêjin ewî çaxê belkî di serê gel de hinkî teredut çêbana ecêba hinekî dina jî sûcdar in wekî wî jî bifikiriyana. Lê belê dosyeyê me tev dosyeyê wan bingehiyê wan vale ye. Ya min bi taybet ku em biaxifin, di dosya min de tiştê ku hatibûn goya ez pê hatibûm sûcdarkirin, temamî tiştê ku meriv pê bikene. Yek jê mesela digot tu ketî daxuyaniya wextê ku nasnameya şaredarê namzetê şaredariyê HDP'ê hatine daxuyanîkirin li hember gel, li salonekî dawetê hawê ku hûn zanibin ew bername çêbûbû, tu jî beşdarê li wê derê bûy. Yanî dîqet bikin, ji bo naskirina namzeta bernamekî tê çêkirin, ez jî namzetê bajarekî me, diçime li wê derê ev ya dibe sedem ji bo ji bo danîna qeyûm li ser me. Yê di doya mesela dibêjin ku we beşdarê Newrozê bûne, çûye Newrozê. Belê rast e em tev şaredar çûn Newrozê wekî gel. Em bi xwe wextê diçin Newrozê, erebê me pîlaqê wan ji wan re tênê diyar kirin, polîs, emniyet ji bo ku ewlewîtiya me pêk bîne, ciyê erebê me yê ku li wê derê wê parq bikin ew bi xwe nîşanê me dide, em di kontrola wan de diçin li protokolê rûdinên. Lê belê viya di paşî de li me re wekî sûc li ba dikeve. Tiştê ewha bêbingehî. Min viya di mehkemê de di dadgehê de jî ji hakim bi xwe re got. Min got salekî me şaredarî kir. Di dest me de nêzîkê 100 milyon perey derbas bû. Me 100 milyon pere xerc kir em bêjin. Ji vaya qurişekî hesabî hûn ê ji me nepirsin. Hûn ê nebêjin we vî perê hanê li ku derê xerc kir. Şaredar en sûcdariya mezin. Şaredarî ciyê xerckirina pera ye, ciyê rantê ye, ciyê fayde û îstîfadê ye. Me di vî warê de hiqûqîkî, bêrêtîkî, dizîtîkî kiriye yan ne? Eger li ser vî mijarê sûcdarîkî hebe, kerem kin em li vî hawê xwe biparêzin. Ango kekê Ahmet, ango kekê Ahmet ku bingeheka hiqûqî jê re tune bûye, danîna qeyûman taybet ji gerem rewşa te bigirine dest de, bingehekê hiqûqî nebûye. Eger çi bûye li gora behveriya te ku qeyûm dan? Belê, belê. Ez viya jî îlawe bikim, bingeha wî ku ez dibêm hiqûqî nine. Belê. Deng çû, dengê kek caran çû. Bingehiya ku ez dibêjim di dosya min de mesela hiqûqî tine ye bingehiya wî. Yek ji delîla wî win hawê ku dizanim min ji dosya xwe beraat girt. Min beraat girt. Tam sal û nîv berê min beraat girt. Deng tê we ne wisa kek Cemal? Belê, belê deng tê kekê Ahmed. Tamam, tamam. Salekî û nîv berê min berat kir, ji wî beratê vir da jî divê gere min îadê gurev bikira, wezîfa min bikirana, lê belê ev sal û nîv e her roj îro jî ez ji Erxenî hatim, biryara dirêjkirina qeyûma qerara qeyûm dan dest min. Yanî baş e bingeha wê hiqûqî çi ye kekê Ahmed? Nuha te mijarekî gelek balkêş got. Te mijarekî gelekî balkêş got. Sal û nîv berê te hatî serbestkirin, azadkirin ji wan tometê hemberê te ku hatine danîn. Tu nikarî vegerî ser cihê xwe ku gel dengê xwe daye te got tu bibê şaredarê Erxeniyê. Ji bo çi tu nikarî vegere? Çi dibêjin yanî? Belê. Belê. Ji bo ku ji bo ku belê. Tiştê ku dibêjin deng tê we ne wisa kek? Belê tê kekê Ahmed. Belê, belê. Sedema ku me îadê wezîfe nakin, wextê ku biryara azadkirina min û bêsûciya min dan, Biryara mehkemê li gor ku ev qerar neçe dadgaha seriya viya yanî neçe îstînafê jî, rêya îstînafê jî girtîbû. Hawê ku gora hiqûqî 20 roja 15 20 roja dadgahê da eger sawciyê mezin, Cumhuriyet sawciyê mezin îtîrazekî neke ew biryar dibe qet'î êdî wî biryarê vegera wî tune ye. Pêvajoya qerara min jî ewha derbas bû. Biryara azadkirina min hate danê 15 ro 20 ro mehkî derbas bû kesê îtîraz nekir. Pey wî îtîrazê ku qerar êdî bû muheqeq û êdî bû ji rêkî jê re nema ku êdî vî biryarê pêk neyê. Min muracaet kir, min got îja wezîfa min îade min bikin. Di ser viya vana rabûn rêya dadgaha seriya viya yanî ku em jê re dibên mehkema îstînafê ji wî rê re rêkî bêhiqûqî dîtin û ew rê vekirin. Yanî ew rê vekirina dadgaha dinê jî bi xwe bêhiqûqî ye. Yanî cara duyemîn hiqûqsizîkî kirin. Û li ser wî pêvajoyê pêvajo dimeşînin. Dibêjin ji bo ku dawa te doza te li doza hêna îstînafê ye, îstînafê jî ji bo ku biryar nedaye em te îade nakin. Yê di doya jî di hiqûqî li gor hiqûqê tişkî dina jî ev biryarê ku mehkema yekemîn wextê bide mehkema ku berata min da eger here vî biryarê here mehkema serî jî divê di wê pêvajoyê de gere min îadê wezîfe bikin ew pêvajo bi xwe dimeşe ewî pêvajo tişkî no derxiste holê dîsa qeyûm kare yanî niha ev tiştê ku di mer'iyetê de ye tamamîle bêhiqûqî ye viya jî dide nîşandan danîna qeyûma ne ji bo sûcdariyê ye ji bo hinkî tiştê dina ye em wan tişta zî karin bi taybet binirxînin. Spasiya te dikim Kekê Ahmed Kaya Serokê Berê Şaredariya Erxenî ji Stûdyoya Kurdistan 24 a Diyarbekirê tu li gel me.